Çandina birincê Kurdî li devera Amêdiyê û derdorên wê gelek zor bûye. Her wekî xelk dene xuyakirin ku krîza darayî ya nûke li Herêma Kurdistanê hey û ji ber nebûna derfetên karî bûyne hokarên serekî ku xelkê evê deverê dest bi çandina birincê Kurdî biketin. Ji ber ku birincê Kurdî li bazaran jî bi bihayekê baş dihête firotin. Ya masayê bihût kir. Bê dîmayê erzaqekî baş sot alemê tê terk xwe zehmet neda. Bes bê govê pîçev zehmet şev. Madem zehmet erzaq nehê bê govê kîlo birincî yê hat fizarekî û pê hel evê xirab yê nehête xwarin. Ji madem em hat alem mehtac e dê xwe birincî ket dê xwe ziraetê ketin baştir e ku hem para bikirîtin. Birinca çînî Du new'et birincan bêre çînîn rîtek û rîtkê dirêj em bêjinê. Û berê nûke me çend neçon bes nûke piştî du eşotî em mecbûr bîn û em dest bîne horîkarî xwe bikin û do joro eyalê xwe û xwe bi ser bixîn. Bi vî rengî. Ev çemên me jî yêt avîn elhamdulillah ava zor e. Motol rizq axê çi bî lazim e çi rizqê xwe netirsîdin. Ji layekê dî ve berpirsê hoba çandinê li nahiya Dêrelokê wesa bo Dengê Emerîka diyar diket ku piştî budca Herêma Kurdistanê hatiye qutkirin ji layê hikûmeta navendî ve û şerê DAIŞ dom kirî bûyne hokarên serekî ku xelk dest bi çandina derametî biketin û bi taybet birincê Kurdî. Me pêşniyarê xwe da rêveberiya giştî bû me derasa anku bêjnê mihelî makînê digêra dabîn bikin ji bo bar sivêkirine ser cutkarî û bê beramber teb'an û dîsa me nivîsarê xwe dane rêveberiya giştî bû me em bêjîngê adê birincî bû me dabîn bikin ji bo bar sivêkirine ser cutkarî û em piştevanê cutkarê xwe ne hemî şikila be. Piştî hatina DAIŞ û krîza darayî li ser Herêma Kurdistanê zal bûy, îro xelkê devera Badînan bi şêwekê giştî pena bire ber karê çandinê û bi taybet çandina birincê Kurdî. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok, qeza Amêdiyê.